Xalê Ehmed mandî nebe ve tu. Xêr bin ser çawa gelek xêr hatin. Dest xoşin gotken xêr hatin gotken wekû cemaetê zarê Kirmancî gelek xêr bin ser çawa. Eve şûra tu dike ev sala berhemê mêşa ê ku bi şêwekî Eve bawer bike li 17 heyva 6 me mêşê xwe ter girtin me bi Kurdistana cayê helgurdi bi vê ve tu sê roja me nabe ema subhanallah ev sala berhemê mêşa diyare xwe nekir te qismet û her çende mêşî baş işin heqîqet xirab nîne ema ew hingî wînê ku wekû pêwîst ke berbûn den nebû ev sale. Sal ev bahara çoy saleke ritûbet bû. Ev eger baş temaşekenê hingî wînê ev sale ê ku mêşeyînay ev ne ew îş pirasî ez xwe ve hingî wînê heqîqet li Fransa nadem çunkî mêj dê beyn çin. Hingî wînê mêşa zer de ve dibînî reş diyar reş xwe be çi ye? Ev eger şana mêşê ev şane ya reş bî dê serpoşê wê reş lê det. Eger şana spî bî dê serpoşê wê spî lê detin. Yani reng new'ê vê şanê çi renge dê vê serpoşê wê rengî lê detin. Ev tiştekî îlahî ye qudreta Xwedê ye. Çi tiştek hokar û wê neşên hingî vînekî baş bikin? Bawer bike ez xwe têgeşna min bo çûna min hemû digerete bo se yani ritûbeta biharê. Ew sala ku şêye zor bî ritûbete zor bît mêş mêşê zor keyf ritûbetê û hewayê sar nayetin. Ev sala heta nêzîkî manga 5 baran çîwe zor bûn. Bi tesewira min eger li pisporê mêşa bipirsin eyne nefsî qise dikin. Ev hingivînê Kurdistana hey serpoş e. Hê ma piçe hingivînê nabî te çi. Debî hestîn şekrava du sê şekrava bideynê vê ca heta ku mêş zistanê îdara xwe biketin. Ev min xwe çêkirdi. Ev bo hewa kêş e. Eger mecal bide min dê dê bo te vê hewa kêşê hem dê bikem ev hem dê qepa bikem. Ev berê xwe bikerê. Ev qepat bû. Belê. Ev min qepat kir. Ev tu kengî vê qepat ke kengî tu dike ev? Ev Xwedê ev heyva çar rast kem ev. Belê. Yani heyva çar ki xelas dikem ev 15 heyva çar. Ew wextê hêdî hêdî dibû kem ev. Yani beyna û beyn ke bû heyva 5 Çi sûdekî heye vê tor? Ev daimen mêşê hewa pêt vê oksîjenekî safî pêt vêt. Bo hindê ku wextê tu mêşê xwe neqed keyt be Kurdistana Taban qedîm me tor hebûn da tora se serê wan danê batî vi nayloney. Ema taze hindî ku me gulê bû naylon dê baştir bîl torê û hewakêş al bine. Bez Xal Ehmed eger behwê hewakêşiye we tu bîne xwe zor bas ew hengevan ew tem ku digerûniştê û ew şareza ku me bas dikin. Zor basên bîne ev laylona taybetî li Werzistanê xwe ket xwe navê ew ketin ku mêşter bibît û bimrîtin. Hiç tiştek bû heye? Nexêr taban mêşê zistanê ji pêwîstiya bi avê hey. Zistanê eger wextekî tu dê bîne yani mêşê hêlkeyê danay tu heynida mêşê pêwîstiya kullî hingivîne hey, xorakê hey, bi avê hey. Wext mêş şê eger ve xunavê bike xunavê li wêrê wergî neşte derê. Pêwîst nake biçe derê baran lê de û bimrîtin. Eger ve hewa kêşe tê dabî ev naylon el sebîtin tesewira min mêşê ebed kêşe nabît ev eş qepaxê we me dibênê serêk. Ev serkêş dibînî ciyawaz diye. Belê. Dibînî te filîneyê bo danay filîne. Belê ev eş new'a filîneyeke min xirê birî yek serê sindoqa hem bo sermayê hem bo germayê. Çünkü ve takriben 20 sal zêdetir ez mêşa xudan dikem. Bawer ke hindek sal dibînî 10 mirdin, 8 mirdin, 7 mirdin. Li wextî min ev hewa kêşe bo dana. Ev sere bo dana filîne. Mêşê din gelek gelek elhamdülillah baş in û mêşî jî quwet in. Basî şahengê dikin şaheng ew şaheng nizan Belê. Her mêşekî yek şahengê di nav da û hingî bînêşî hingî bînê wê cide û bo kirîn û firotnêş Belê. yê nirx yani bawer ke dibîn teje qodîlokekî yan teje tiştekî kiçikê ye rengê bi wereqekî bi du wereqa neyê te kirîn. Belê. Ew çi eger me basî wê bikey? Xwedê ew hingivînê şahengê xwarina me dibênê xwarina şahengê hingivîn niye levera şahengê ye. Belê. Subhanallah mêş ew xwarin xwarineke taybet e ya meleke ye. Vêca ew taze niye. Ew zorbe bihara hat bî rojane mêş bo melekeyê dê çêketin. Yani ve mêşe xiret xizmeta wê da. Xiret xizmeta da hemî ew Çi core xwarineke? Çi xwarineke taybet e ya wê? Xwarineke taybet e taybetî bihara çêdikin bo melekey û bo melekê dî ev ê ku meleka çêdiket şilxa pê derken. Hindek madê hey nav hebû melumat bo ev xelkê ku hingivîn kirîtin. Xelkekê dê bê min hingivîn kirî spî bû. Bira ege hingivîn spî nebî yanî mewadê tê kirde. Her hingivînê ke heyva 12 heyva 1 îlla cêwe dereca herareta we zor e gerim bî ege ne dê spî bî ege spî nebî hindek mewada dê nav ken min pêxoşiya bi rastî navê wan bibêm. Rahmet em spasiya te dikin ku te vi derfete de me û bînerê zarê Kurmancî ku me vi li nav bêjîn hengê te te şirove kiribû hem hengewana hem bêjîn piştî sê manga ku te hengê xwe îne ve bes wekî me ku ev sala berhemekê baş niye. Bixêr bin ser çawa dîs gelek bixêr bin ser çawa dîsa li duayê li kotayê da dîsa min dawakariya min li hikûmeta herêmê hewe ku eger bikirê kompanyayekê rast pêrin bo çêkirina sindoqa çêkirina welew şema ma hey ema şêwazê sindoqê me bi rastî çi standart nîne. Ev e dawakarî di me ne ku hikûmet demê dige xudan mêja biket belê şêweyekî giştî belê. Belê. Gelek bixêr bin ser çawa ku me ser kir newet memnûn gona helwê heta wê êre bixêr bin ser çawa.